Andî pir zimanî li wê derê digerin, çanda herêmê jî nas dikin. Gelek serdêrên wê hene, di nav deh mehan de jî zêde turîst çûne bajarê dîrokî Mêrdînê. Em ê berê xwe bidin wê derê, Mehmet Halîs Naîfoglû dê li gel me be, behsa turîzma wê derê dê ji me re bike. Xalis roj baş, siba te bi xêr be. Ez pişte cihên dîrokî dibînim û gelek ew der jî êdî serdêran qebûl dike. Gelo turîzma bajêr bi çi awayî dimeşe? Ka ji me re behs bike. Belê birêz Çetîn Bayram em jî em sibeha bi xêr bê û ya temaşevanan hemû ka bi rastî perwerdeya 2025 û 2026 a heya me yekemîn ya perwerdê hate dayîn ji heştên mehê heta şazdehên mehê yan ya sermewazên Xwendekar ketina betlanê de ji ber ku heftiyan dawî jî ya perwerdê xwendekaran azmûnên xwe kirin ên dibistanê weke bê xelatekê bidine wan welatîn çi kirin zarokên xwe ciwanên xwe tev de hatin li heremê digirin ez karim halo bêjim herem nihakê mîna cejnekê tişiya welatîn Cîl û bergên xwe yên herî xweşik li xwe kirine û reheştine zarokên xwe destê wan girtine û tên li va taxên dîrokî, li van kuçeyên dîrokî digerin. Em karin bi rastî ji Diyarbekirê û vir de werin. Diyarbekir cihekî pîroz e, cihekî qedîm e. Li wê dirên wekan cihên dîrokî hene, sûrên dîrokî hene. Ji bilî wênakê jî em karin behsa pira dehdêrî bikin. Wekî dî gelek cihên dîrokî hene, welatîn ji wê dê dest bi gerê dikin û têne bi rexên Mêrdînê de. Li Mêrdînê jî Weke sikakên wê kuçê wê li wada ji xwe re digerihin û bi dawî jî têne navça Midyadê. Îro jî nihakê em li navça Midyadê em weşana xwe dikin. Çima welatîn tên li vê heremê digerihin? Ji ber ku ev herem heremeke dîrokî ye. Qesrên bi hezarsala hene. Ez ji we re bêjim ku bi Mabetên cihên dîrokî ên ku îbadet têne kirin ê bi hezarsala hene. Ji ber wilo welatî gelek jê bala xwe didine va dera tên li va dera digerihin. Me got Midyat çima tê hilbijartin di nav heremê de di nav van bajaran de? Ji ber ku Midyat bi rastî hê zindî ye. Ji ber çanda xwe, ji ber baweriyên xwe, ji ber olên xwe yê ku cuda li vê derê hene. Ji ber wilî jî gelek welatîn têne Heremê bi taybetî jî têne Midyadê digerihin. Hê sibeha saet neha lê belê cihê ku em lê dikin qesreke dîrokî ye, qesra hercayî ye. Welatîn tên li vê dê ji xwe re dîmenan dikişênin, bi zarokê xwe re tên. Wa kêliyên ku ji xwe re digerihin nemir dikin. Yanî fotrafê xwe, vîdeoyê xwe dikişênin. Ev jî bi rastî kêfxweşiyekê dên welatiyan. Em karin halo bêjin navçeya Midyadê çi heye? Li Midyadê ku tên digerihin welatîn tên pêşiya li qesrê wê digerihin. Piştre cine weke bê Dêran Mor Gabriyelê. Piştre jî Weke ku tê zanîn Midyat herî gundên baş ê turîzmê li gundekî Midyatê hatibû hilbijartin ji ji ber Birleşmiş Milletlerê weke bê Yekîtiya Neteweyî ew jî bi rastî gelek balan welatiyan hem ên navça welatên me hate kişandin wekî dî jî ên derveyên welat weke bê tên vêjel vî gundî jî digerin ew gund jî bi rastî haxa dêreke dîrokî gombê 2000 sal a li wê gundiye ev jî balan turîsta dikişêne ku tên wê dê digerihin. Ne bi tenê li wî gundî an navçeya Midyadê li hemû gundên Midyadê bi rastî cihên dîrokî hene ku çêyên wê nagê wexta ku digerin wan dîmenên xweşik dibînin wan sûretê xwe li wê dê xweşik dikişênin. Kesên ku tê ne ku bi tenê digerihê ne ku tenê dîmena dikişêne em karin halo bêjin ji ber ku hunerên desta ên Midyadê hene kevirên wên ku neqişandî hûn li pişt min jî dibînin li ser vê Qesrê ew nakê jî tabî balan welatiyan dikişênin tên li cihê ku ev kevir tên nexşandin li wa de digerihin. Zîvên Midyadê ku dîroka wê nake çê 3000 sal tên wa zîvan ji xwe re weke xelatekê hem ji xwe re distênin wekî dî jî ji bona ehlên xwe û xizmên xwe wa jî dikirin. Em karin halo bêjin ku qehwa Suryaniya an ya Kurda ew jî zehf balan welatiyan dikişênê. Bi taybetî tên ji xwe re qehwê jî dikirin, tiştên ku ji tireh têne çêkirin, ji ava tireh têne çêkirin, ji tirehê mezrona wan ji xwe re stênin ji ber ku bi rastî tehmên heremê cuda ne. Wanakê jî ji xwe re piştî ku stênin, ez karim tiştekî din jî halo bêjim ku bi taybetî çi dikin, tên berûa dikirin. Yanî berû jî weke kestanên heremê têne naskirin, ji xwe re wa jî dikirin, bi rastî wa jî bi xwe re dibin. Em karin halo bêjin ev heftîka kuçeyên sikakên navça Midyadê bi taybetî wekî dî jî li herem Bûye mîna cejneke. Welatîn tên ji xwe re digerihin. Ez bawer dikim heta roja lehdê ya şemiyê wê ev tevger dewam ke weke bê welatîn ev jî weke bê xelatek dane zarokê xwe. Ez bawer dikim ev kêfxweşî. Kêfê dê welatiyên navçê jî weke bê karsazên navçê ji ber ku gelek danûstandin jî çêdibe. Em karin halo bêjin ev cihekî pîroz e kesên ku bixwaze bera kêlîkê berê kêlîkê were lê belê kesên ku têne navçê jî an li heremê bi rastî jê têr nabin. Duyemîn jî tên, sêyemîn jî tên ji bona ku jê têr nabin. Em jî em dibê ji midyadê kesên ku hatiye vê dê bere ji xwe re têra xwe bigerin, va dîmenê xwe qeyd bikin û dîsa em gotinê dine navendê birêz Çetîn Bayram. Em dîsa bêjin roj baş siba bi xêr be temaşevanê ca saetên me 9 û 15.